Xoşhal în careka dî em hûn geştîne Fêgodo ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane êvara Badînan. Bîneran, wek hûn nizanin ku ev bername rojane radbîtin bi mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesaneka bo wê yekê li vî cihê hîn dibînin giftûgoyek û gengeşeyek bête kirin ku ew giftûgo û gengeşe bibîte cihê wergirtina çend pêzanîneka bo me û bo hewayên hêja û xoştivî û berêz. Bo evrûke jî û pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştivî, pitir xizmetkirina werzişvana û hejêkerên werzişê li Herêma Kurdistanê û li parêzgeha Duhokê. Em rabûyne mêvandariya mamostayê zor zor berêz, mamosta Ne'met Mehmûd, werzişvanê dêrînê parêzgeha Duhokê. Ku bi aneya Xwedê dê li vî demê bo me hatiye terxankirin em behsê wê çendê kên ka rewşa tepa pey li Kurdistanê çawa ye, li parêzgeha Duhokê çi qonaxê rewşê de diborî tinya tepa pey, aye baş e, baş nîne, çawa ye? Erê werzişvan çawa pê digehî, çawa dê şey bêje kesekî ev e werzişvan e, çawa dê werzişvanekê durist keyî, çawa dê rahênerekê durist keyî di heman dem de ku werzişa bajêrê te pêş ve bit. Ser çi binema werzişvan tête kirîn li parêzgeha Duhokê? Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî vana diş mamosta Nimetê hêne kirin. Hînên hêja û xoştivî jî şên rêka wan jimara ew ên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê bi me bikin piştî demeke diborît hîn şên peywendiyê bi me bikin û rastexwe her pirsiyareke hewe bî sebaret werzişê taybet li parêzgeha Duhokê û Herêma Kurdistanê Hîn şên arasteyê mamostayê bikin, lê hîviya min ew e her bînerekê peywendiyê bi me diket, bila ji babetî dernekevît bo wê yekê bersiv li ser bête dan û babet pisyar û peywendiyên hewe zengîntir lê bêtin. Mamosta Ne'met destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çava evrûk he bo bernameyê êvara Badînan. Ehla we sehlen Kurd Bilbil û ez musteedim her cara cenabê te daxwaza min diket. Bo vê televîzyonê sopasiya te dikem û televîzyonê dikem û rêveberê televîzyonê hemî biraderê ku kar dikin li televîzyona Behdînan sopasiya we ji dil dikem. Zor zor sipas bo te dîtin û rûniştin digel te meziniyek e bo her kesekê bîtin. Mamosta em ê çîne ser babetê xwe. Em bêjîn rewşa tepapey li Herêma Kurdistanê heger cenabê te helsengandinekê bide tê Tu dê çi bijî? Dê bêjî çi astê dixwe de li Herêma Kurdistanê em ê ewilî vê rahî? Heke em bên sehkeynê kak Melevan, kak Bilbil. Belê. Her tiştekê mirovî diket lazim e netîceyek berhemê xwe hebit. Belê. Em bên sehkeyna tapanê li Kurdistanê rast e ya hey tapanê. Li hemî erda ya hey. Bes erê Me çi mifa jê dîtiye, wek yarîker, wek rahêner, wek milet bi xwe. Ev e wekî ez dizanim heta şeş heft salan e em ê li dewrî Mumtaz dikeyin, her nadiyek li Duhokê ca xwe bigire, çi li dewrî Iraqê diket û nadiyekê dî jî hey li dewrî Mumtaz diket dewrî Kurdistan. Belê. Erê bes ez pirsiyarekê kem weke ev e alemek bêje dewriyê Kurdistanê hosa û dewriyê Kurdistanê serketiye. Baş e te ev ferîqe an ev tîme te bo çi çêkirîne? Ne te çêkirîne ku ev e sibahî ew yarîker cihê wa yarîkera girin ev ê tu pare dikirîn. Belê. Bila bo min ew îdare êk bêjit ku me yarîkereke biriye cihê wa. Heta vê gavê her em yê yarîkera dikirîn. Heta vê gavê em herê yanî barê me pitirtirê lê hatîn. Em ê wa jî birêve dibin dewriyê herêmê jî û dewriyê Iraqê jî û mesrefeka zêde ser vê jî re heta dewriyê Kurdistanê jî dişehkeyê lazim e rahêner biyanî bit, lazim e sê yarîkerê biyanî bit. Baş e pa ve çi dewriyê Kurdistanê? Hebû kîş welatî tu dikey? Eve tu bo kê dikey? Eve tu wekî bêjî ku min dê dewrî pêş êxim an dê tepapê li Kurdistanê pêş êxim hosa pêş nakeve. Bila rahênerê te bit, bila sîna sê yarîkera tu tînî biyanî bila her yarîkerê Kurd bit. Eve jî xeletiyeka mezin e. Tiştekê dî ez mîthaleka dî bo te bêjim. Erê heta vê gavê dewriyê me yê Kurdistanê şiyaye gel muntexebekî biket ku muntexebekê baş em dê wêrî ne. Kurdistanê heta vê gavê bes pare mesref kirine. Ez wisa dibînim. Çinku vê gavê ev e 10 sala tu tu dewrê Kurdistanê key. Em dê Nadî Erbil bêjin tu boçî çi yarîkerê biyanî dikir? Reke dê 10 tîm hebin dewrê mumtaz dikin. Tu Ka boçî ew yarîker e? her yarî her tîmekê Tîmekê du êkî bû yarîker. me bîne derê. Eh, du yarîkera bîne Nadî Erbil tu yarîkera nakirî. Tu bo çi nanî tu çi yarîkera dikirî? Heke tu bê zivriye pisyara te ev e berhemê me aha ev e bî mana me çi nekiriye. Baş e çi li wa yarîkera têt mamosta wextê ku me hinde tîm hebin û yariyê bikin û li dewrê mumtaz û dîma ava çi lê têt ev e hemî mûçeyê hey û ev e hemî mesrofat û dîma ava çi ye wextê her ez ew bim penayê bo welatekî biyanî bim yarîkerî bikirim. Yarîker hedefa kar bike. Kak Bilbil. Ew Îhtîmala gelek yarîker aspêtiya Hesiyê 80 sedê hedefa wî bigehte ferîqê dewrî Iraqê. Heko negehişte wê her yarîker înan dê çilê dexsî bibit. Gava dexsî bû êdî neşê tînke çi teqdîm nekir rahêner dê derêxit. Dê li mal safî bî. Belê. Belê. Em behsê parêzgeha xwe bikin Dihokê. Cenabê te çi helsengandin bîn bo parêzgeha Dihokê? Em jî wekî ev Ev em bêjîn bo çûne ya giştî bû, bo hemiya bû yan dihokî îstîsnayeke xwe ye çi başî yan xerabtir. Teb'an çi pê nevêt axiftina min bo hemiya bû, zimnê wa dihokê digel vê gavê jî sebebê çê ev e çend sal e em min mîsaleka heye yarîkerek hebû li dewrî Iraqê dikir. Piştî hingê înana dewriyê Kurdistanê kir. Her Kurd ha. Piştî hingê careka dî birine dewriya Iraqê vê gavê diket. Ev e delîlê çi ne? Yani ew îdare mirov bêjit an ew rahêner an ew yarîker dê çi êdî zewq mînet. Rahênerê me çi biket? Ez dibêjime te sîkit rahênerî ne. Ez ez dibêjim yê gunehkar im. Ez dibêjime te sîkit yarîkerî ne. Evê jî ez ê gunehkar im. Ez dibêjime te siçet îdarê ne. Erê ev dew wek tîmê me yê di Kurdistanê em dê behsî Dihokê kin. Çawa çavê xwe dene dewrî Iraqê wisa çavê xwe didenê? Mal elime ke dibe ya heqîqetê lazim e tu pitir çavê xwe bide ewa. Çînku ew ew yarî kerdê bo te mal bit. Ne evê biyanî tu tînî pare. Çavdan ya kêm em heqîqet yanî. Ez gelek û gelek va evîdiya da ez pisyara dikem ez seh dikem ê çavdana tîmêt me yê di Kurdistanê neştî tîmêt Iraqê ne. Zor. Heke ew bêjin bi xwe dikene hêcet ev e dewriya Iraqê ev e diçite Asya manê ev e jî nefsî şe çite eqlîma diket. Tu bo çavê xwe nadeyî. Zor cana mamoste. Ev lawaziya ku cenabê te behs jê kirî ji kîrê têt? Erê em em bêjîn ew stafê rêvebirina nadiya ne stafekê werzişiye û hizra werzişî li dev nîne ku heta bişêtin çavê xwe bide te yarîkerî yan em bêjîn ev rahênere rahênerekê biyaniye ew tiştê ku di hizra wî de em bêjîn destpêk û dîmahîka Wî tiştî belku nebêjît bûyî çimku biyaniyê hatî mûçê xwe dê wergît wek ku em bêjîn ferman bere dê mûçê xwe wergît ev rû keborand û sibayî û heta dîmayî. Ji kî ji kî ji va herdu ku e. Kabra ne werzişvan evê ku me danayî îdarê bi rêvebet yan em bêjîn rahênerê biyanî biyanî her yê biyanî ye wî tiştî nabêjît ewê ew jê şaraza ewê ew zanît ku di mifayê yarîzanê de bît û berevaniyê ji em bêjîn yariya welatê xwe yan bajiyerê xwe biket. Kaç bilbil heke te divê tu ferîqî çêkey. Ferîqekî bijne te tu dê vê gavê rahênerekê înî, yarîkera înî. Bila ferîqê te dereca olî bit, bila ferîqit îngilîzî bit. Heke îdara te çi nebit, ew ferîq dê te xwarê wextekî dê bi te çi ne. Hemî îdare ye, hemî tişta. Yanî ne bes werzişî de. Îdare evro ez muderrib im evî mewsimî min çi nekir. Mewsimê dî min çi nekir. Yê siyê min çi nekir. Baş e ma tu nayê muhaseba min bikeyî. Tu nayê min bi derê xeyekî dibînî. Bawir ke enda muderriba li Dihokê ye bi xwe kiriye tapo. Hema ew ez naçite tapoyê ku ev e muderrib. Êdî betal ke, te çi nekir, te netîce neyna. Çi yarîker te ne derê xistin betal ke bê pêle bila camêrekî dî bêt. Îdare jî ser hindê ra. Ez vê gavê dê me rahênerek. Belê. Yê te hekem bo te çi nekir du sala bêjam bira were te ev e du sala ferêq te te çi nekir betal ke here mala xwe. Dayekê dî bîne. Yanî vê gavê her êkê çû erde girt, Îştî mirov xaniyê xwe ser navê xwe tapo ket. Hema ez muderrib heta dimirim. Vica ke kurê wî jî eke ew mir dê kurê wî rabe cihê muderribiyê ket. Îdî betal keta camêrekê dî te tedrîbê ket. Belkî ji te nacehtir e, belkî ji min nacehtir e. Îdare dê betal ke pêle bi hundekê dî. Ma dê her îdare bî. Îdarek me elim tîne çi? Ma îhtîramatî bo cumhurê me û bo ewîdiyet me. Her îdareka bêt vê netîca bînit pare çi nîne. Hindî bideyê. 500 milyona bîne bide laibî da bes netîcê bo îdarê birin ya ji îdarê ve wisa tê digehe ku îda evê îdarî netîce îna. Bira tu yê laibî dikirî. Sibahî wa laibê devê kare tu dî ferîqekî şebî bey. Boçî çi binemayan esasî bi xwe nadanîn. Îcar riyazet çi wisa pêş nakeve. Mustehîl e. Îdare hemî tişt e. Îdare hemî dewaîrê dewletê sehkî. Gava tu muwazifî tu şo nekey, dê reîs daîre ez pêş te de were te şo nekiriya boçî? Uqûbe da te. Def me eve nîne. Bila êk îdara nadiyekê bêje zilam uqûbe da min derbekê xwe. Zor can. Em dihîne ve ser vî babetî. Heqîqet babet gelekî giring e. Her çende wekî me gotî ez ne werzişvan im jî lê heza min gelek bo heye babetî giring e. Belê bîneran li vêrê dergehê peywendiya dihête vekirin bo yekê her bînerekê bêtin peywendiyê me biketin dişêtin kerem ket. Mamosta kî dê şêt va kesa siza det wextê îdare em bêjîn îdarek bît ku cenabê te gotî belku neşêt rêvebet. Rahêner, rahênerek bîtin, neşêtin karê xwe biketin û ew tiştê hizir û cergê wî da bo yarîzanî nabêjîtin ji neviyan bîtin ji çi bît nebêjît. Kî dê va siza detin? Erê me cihekê dî heye ku em penayê bo beyn filan kes belê babo were ev êk du sê xeletiyayê bo me îlacekî li va bike. E, cihê hey û em dîn nagit alemî siza didin. Kî ne? Cumhur e. Gava îdare kar e. Tu netîca naynî ma dê her tu îdare bî. Cumhur e, cumhurê Liverpool, kî ji cumhurê alemê tu bêjî? Cumhurê Barcelona, cumhurê Real Madrid, cumhurê Manchester City û Manchester United gava îdare çi nekir cumhur nahêne, muderrib nahêne. Tu muderribî derêxin, cumhur e. Lijna Olimpî li vêrê muhaseba wî dike. Tu naçê bê hema yekî bînî çi nezane tu diket îdarê de. Ma dê çi ket ew? Bes para zane dînî çi diyarî kera bînî. Em dê tiştekê dî kaş bilbil dê hikmet. Min para evin e çime bê bû. Nefsî wala eva bikirim û nadî bê bû. Dê şemiya be. Yani ev em riyaza çêkir. Min riyaza çê nekir. Ez ê pareyê riyazê dikim. Sibahî me pare nema. Gelek ca, gelek ca me ev munaqeşa kirî. Babo sê muderriba bînin fiyatet emrî bo heve yarîkera çêkin. Her sê muderriba her êkê duwê di kur jî dene digel. Heke sibahî ew çû jî ev ê di kur dê cihê wa girin. Da bi eve bi te esasek. Şert esas e tu esasê qedemê çênekey tu nacih nabî. Ev sala pêviya biyanê ya saleka dî pêviya biyanê 17 salan pêviya biyanê vedê bes e dî ne bi emrê te. Rast. Pas kurê xwe firê dike me çi, tu birayê xwe firê dike çi. Heke mustewayê wî geleka dî ser şarê min girin. Seyda walla mustewayê kurê min mustewayê derece wile bo çi muderib ma seyda çi dike min seyda jî kolana digerin. Zor can mamosta birader ser hêla peywendiyê ne. Bavê Argeşî kerem ke. Elo êvara baş bît Serçav min kerem ke se serê min. Bi xêratina mamostayê ke. Zor spas heker kurtî te pisyarek hebî bavê Argeşî birader gelek li ser hêlê ne kerem ke. Aha baş e bele kekê bil. Wellahî kekê bil bi zanîn ser mesela werzişê werziş nasnama gelan e. Yanî ev rike wextê ku berê xwe dê behsê Riyalê û Barcelona û Manchesterê vara tête kirin nasnama welatê Îspanyê û Îngiltera pê tête diyare kirin. Ew ew welatê ku bi werzişê nivandî kes we welata nas nakezin bi rastî jî. Li welatê me jî kekê bilbil eger em seh kenê li vê herêma enê wekî Seydeyê Nimet gotî li serî ya xelet e, serî uqube nîne, serî dîv çûnîne. Eger ew wezareta ku girêdayî evê werzişa enê bi temametî û bi rêkûpêkî Li ser van cure werzişa rast didin bi erke me yarîkerê gelekê baş e. Yanî qabil nîne wekî parêzgeha Duhokê nîv milyon, milyon însan tê de bêt yanî 11 yarîkerê zîrek tê de nebin. Bes hişyardan bûnîne û û ku bêjin çi piştevanî bûnîne. Mesela me ew gendaliya ku di Herêma Kurdistanê jî de ya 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 ketiye di vê wezareta hinê jî de ev wezareta hinê jî ya ser vî esasê hinê dinalîtin. Bi rastî jî em me nevê demê hemû guhdaran jî bidîn û ez destxweşiyê we dikim û xêrhatina mamostayê jî dikim û dem xweş. Zor spas bi te kak Newzad êvar baş. Êvar baş te. Ser çavê dinê zor spas. Zor spas kerem ke. Wekî te gotî kivîteke gelek serhêlî hev in û cam dê du pisyarê bi lez tên ji mamosta. Belê kerem ke. Ya yekê mamosta Nehmet ji wan kesan e yê bi navdar tundê û kesekê sarîh e. Belê. Belê. Dijtin bes weke bêjin me gotî bi sarahet dijtin ka dokê heye ev tişte kesê ne şehîd cihê şehîd ne ne hejî. Belê kesê ne şehî. Belê belê û bi bi siyara dî. Belê. Ew çawa werzişa qutabxana dibînitin. Belê. Nûke de. Zor spas her ev hebû. Belê spas we. Ser serê min ser çavêd min. Belê mamosta babê argeşî behsê wê çendê diketin bêjîtin sîstem sîstemekê xelet e û li destpêkê çareserî nîne. Erê evan em bêjîn gileyên hosa heker heta vê gavê cemawerî neşiya ku yaneyekê siza bidetin û kes neşiya vê çendê çêket. Hewe carekê wek werzişvanên dêrîn wek werzişvanên berinyaz hewe pena bo Wezareta Rewşenbîrî û Lawan biriye ku em bêjîn karekî hosaya hey babût hewara me werin yan em bêjîn bangewaziya me werin ev tiştê hey werin hîn jî bi çavê xwe bînin hîn dadwer bin ev ê kêşê bo me çareser kin. Seyda tu bawer dikey gelek cayek e cenabê wezîrî tê tan mudîr amek tê nabêjine werzişvanê tê her nabêjine ê hatî nevêrê bila bêjine me em dê bêjine wezîrî ma wezîr xwe serê min nabirin. Nexêr. Çawa li vêrê taxim dê li gel wezîrî jî wisa. Bes em vê gavê danayîn wek muareze. Em muareza vî ew xwe bi xwe jî di muarezê nagehin. Heke di muarezê bigehin tu yê xeletî li we muarezeya heye. Ma ji dê bo jî muareze hebe. Pena birin mamosta bo înana yarîkerê biyanî. Erê li Dihokê me yarîker ne wekî vê gavê babê Argeşî dibêjît. Erê tu dibêjî li Dihokê me gencê yarîker nebît heta em biçîn li em bijîn Efrîqya yan her cihekê dî yarîkerekê bînîn. Ne me yê hey. Me yê hey û îhtîmala hey ez tehediyayî dikem yê dibêjit ku Nîmet ji xwe we dibêje. Ez yarîkera bo bînim îtbat. Ku yarîkerê hey. Zor car. Bes muşkîle çi ye? Kesê neşhejî bû cihê neşhejî ye wekî kak Newzadî gotî. Belê. Û kak Newzad jî bila sehkete netîca, netîce ji çi ye? Ji îdarê ye. Bila henî dinya nîne bêjin wila ferîq e. Zor car. Îdare ye. Belê. Vê gavê me li xwendingeha em bêjîn waneyeka danayî bi navê Wana Werzişê. Tu dibînî erê pîte diristayî pê tête dan yan mamostayên werzişî li van xwendingeha hene bo wê yekê em bêjîn ev zarok e ev xwênkar e bête perwerdekirin ser hindek binemayên werzişî yên dirist yan ew mamosta jî ta radeyekê ber ku di werzişê negeştiye ev vê gavê cenabê te amajê pê diketin. Mamosta ez gelek û gelek ez neqda wa jî dikem def wa. Bo nayên bernamica. Bo nayêne yanî Çi terbiye riyadî be, kulliyê terbiye riyadî ye, cihên riyadê ye, ilm e, yanî zanistiya werzişê ew e mane. Belê. Bo çi carekê mamosta nayê muhaderekê, lîqayekê gel dike. Bo çi werzişa wisa ye? An peymangeha werzişî li Dihokê. Bo çi muderisê wan nayên? Tu vê gavê çi bike? Wala Seyda ez neşim ber çi babo tu neşî. Dersa te ye ça tu bo talib dibî jê vêrê jî wisa. Vêrê jî tê wesa bijî. Da em jî îstîfadeyê jê bikin. Belê. Bes tu bînî Seyda belku wêrê bêjinê herine ji derve yan bi wan ek adî wergirin. Paşî dê çil meket. Dibêjin ve jî herine ji derve. Ev ez gelek car diktor e camêrî. Diktor e tapapê. Were biran tu jî bila bernamij te hebit fetreyekê ser Tehdîfê bax be da ez tiştekî bizanim. Da yarîk ma yarîker çi ye yarîker? Vê gavê gelek sehkeyê mîthala bo te bînim. Hinde yarîkerê teyn vê gavê ta pê ştî mîmarî ştî mêsî ser pêt xwe serêt xwe ew dêt xwe ma ew çi dît ew ji televizyonê dît. Tu were tu jî rewşenbîrêka werzişî bidê. Me nîne vê gavê. Min nedîtiye carekê mamostayekê tapapê an basketbolê ser televizyonê axiftî behsê yarîkerî kirî ka dê çawa pêşexî dê çawa ber yanî werzişî çi ye werzişî rewşenbîriya werzişî me nîne ebeden. Îcar ji vê rê bo me derdikeve cihê ilmî. Zor can. Em dihîne ve ser vî mamosta. Kak Metînî dê wergirîn. Êvar baş Kak Metîn. Kak Metîn kerem ke. Çawanî bira başî? Serçavê min fermo. Şimdi. Pişterekê seydayê. Fermo berêzî. Kak Metîn. Nebûna yarîkerên Kurd nav hilbijartiyê Iraqê de welatî yan yan eger çine ne beşdarîkirina wan û nebûna wan eger seyda û me şiroveke jî bikirin. Di yanên Iraqê de. Haliyan jî û berê jî de eger berê hebûn îhtîmale êk bû hewar bû nûke hewa nînin eger tune. Belê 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 zor zor spas bo te. Serçavên kak Salih kerem ke. Kak Salih kerem ke. Kak Salih êvar baş. Serçavên min fermo. Kak pirsyarek min heye zehmet nebe. Belê fermo. Kak ez ê tike pirsyara min ser ku wer pirsyara min ser laabit Kurd e seyda. Belê. Laabit Kurd vê gavkê me hinek laabit Kurdistanê heyn bawer dike laabit wesal Iraqê hemî nînin. Bes çi ye çika Kurd e kes îhtîmamê nade ser. Nûke yekê Ereb ji Besra bînitin yê ji ber qazî hatî yê bi mealê ye bi doçe ye tu dinyayê nizanit heyata xwe pê xwe tapanê nedaye. To çawa yarî kere madem pê xwe tapanê nedaye? 10 milyon dolara tê fî sebîl bînitin fî sebîl bînitin bes erebî taxibitin ez nûke vê gavkê hazir haliyen ez zanim nûke hindek laabit me yê Kurd nûke hindek laabit me yê Kurd bawer ke seyda Iraqê hemî laabit wisa zîrek nînin mişkile Kurd in ax mişkile Kurd in Bo em dê dijminê dê ku dibûn me dibêtin kak Salih merema me pê ew e. Seyda Seyda Belê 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 Kurdî. Seyda min zanî min viya min viya ez bêjim wana ez bêjim wana erebî baxivin erebî to exda we zêde be to rotibê we zêde be. Belê. Kurdî baxivin bawer ke kes ihtirafê xwe nakin. Zor zor spas bo te kak Salih zor spas bo peywendiya te. Kak Umêd êvar baş. Bila em kak Umêdî wergirîn pisyarên me gelekî dirêzin. Fermo kak Umêd. Kak Umêd. Baştir serçavên min. Fermo. Başî birayê min. Serserê min, serçavên min kerem ke berêz. Gelek xeyrat me seyda dikem. Zor spas bo te. Rast ez jî gel seyda me. Her nadiyekî dikim. Şertî dare. Bo nimûne wekî em dibêjin bo qutaxanê medresê. Heke müdîrê îdarê neşit tiştekî bike kîjan neşit tazı xwe baş pir ve bedin. Wekî mamoste ke zîrek nebî neşit talbî yani baş perwerde ke talbî zîrek nabî Heke ew müdîr müdîrê medresê ew seyda nederexîtin seydakî baştir bînîtin. Tiştane tiştekî kedin û nadiye zû ne nadiyeka riyaziye. Nadiyeka madiye, nadiyeka yani bes ya muhtacı bijî min lavek Brazîlî an ji İspanyayê na. Neykin ke tu ji İspanya bînî an ji Brazîl bînî ya kirin ke ku çendî zîrek e. Zor can. Were here van kurdê werzişî madê werzişî bar ke zora lavî zîrekî ten. Bu çona Zor spas, zor spas bide kak Umîd. Mamosta hebûn yan nebûn ya xwendingeheka ku fi'len girêdayî sadiş sadê biyariya tepapey. Tu bêjî heger me xwendingehek heba û tepapey tê de hatba em bêjîn perwerdekirin tu bêjî vê gavê halê me ew ba? Ne, ro gelek çêtir û em gelek dibêjin bila medreseyekê vekin ya kurevî şitî cenabê te got an qutabxaneka taybet tapa pê ve. Hecê kerê wê bila biçîte wêrê. Hecê kerê wê biçîte wêrê, hecê kerê wê dê pitir îhtîmamê dete xwe dete û rewşen bîriya wî dê li medresê tekmîle bit. Ne bes laibîye. Em gelek piyarî kerê vê girêdayîne. Heke yarîker yê rewşenbîr nebit ma yarîker bû çi ye? Îca qutabxane dê hem rewşenbîrî jî bit û dê yarîker jî bit yê werzişî. Heger hindek bêjin ma ez dê firêke me çi yariyê meselen yana dihok tinê belku 20 yarî zanvên heger em gelek bêjîn. Lê. Bila em ê têbigehîn û bînîn ku em ê dikerîn. Madem em ê dikerîn, wextê min ev xwendingehe hebît ez dê firoşim jî. Belê çi pê nebe. Me gelek muhawile kirin û ev e cara duê dê ez dibêjim û ez her dibêjim jî, jîna va yarîkera em nabêjîne te çi yarîker me neyînaba. Bes me çar yarîkerî naban, yê dî parêt wa me dabane pirahênerê ji derve bo fiyatê emrî tedrîb dê daban, pêgehiştiya û cihêla ev tedrîb dê wan, em di ez dibêjim me te da laeba firoşî. Belê. Delîlek min ê hey yanî ne min gotiye, delîl min ê hey, muderribê ecnebî yê Sovyetî îtîrafa kiriye xwîna me û eqlê me bi Xwedê, bi Xwedê, bi Xwedê. Ev e muderribê Sovyetiyê gotî, xwîna yê Kurd û eqliyeta laibê Kurd ji yê biyanî çêtir e, yê Ereb çêtir e bi Xwedê. Ev e li Bexda gote min bi xwe. Zor can e. Me di pirsiyarên xwe de behsê em bêjîn sizadana cemawerê werzişî bo yanê kir yan em me gotî bo desteya rêvebirina yanê kir heta dîmayê. Erê li Dihokê mamosta me cemawerê werzişî heye Yan me cemawerekê miteesib heye ku yana wî fayde nebû, esabî bû, şer çêbû, mişkile çêbû. Me cemawerekê rasteqîne werzişê qebîl ket ku xisaret bî ser çawa. Qebîl kir ku fayde bî ser çawa. Çinku her car em bêjin ez fayde nabim. Yana min fayde nabîdin. Wextê em bêjin giyanekê werzişî li dev. Me ev tişte heye yan ne? Ez çêm bêjime te. Heta heftê sedê me yê hey werzişvan û cumhur û yê têgehiştî û rewşenbîr bi werzişî hey. Ema ez behsî hindeka bikem ku elema bê tu kete qêjî ez behsî wan nakem. Ez behsî va dikem ev ê li xas li cihekî tu rûyî nexwarê, mexsorê, li bin mexsorê de ew xir ew werzişvan in bi re'ya min ew Yanî vê gavê ku tu rûn te xwarê, mirov dest rûn te xwarê û rewşenbîr e jî werzişê. Ew çi ye? Qesda min ez zanim her însanekê werzişî vê gavê zanit ez behsî kê dikim. It şên îdarê vedikim, şên laibî vedikim. Gelê ca me yê dîtî nadiyekî ev ê Ewropî çi Real bigire çi Mourinho kê derê xist? Cumhurî derê xist. Elê min spî nane tê de. Me nevêt. Cumhurî Real elem îna tê de me ev muderribe nevê. Çon derê xiste. Barcelona me ev reîse nevê. Elem în spî de ina tê ro îstîqala xwe da derket. Zor can. Cumhur çi teqîma îdarê jî biket û teqîma rahênerî jî biket û teqîma yarîkerî jî biket. Cumhur gelek e. Ew cumhurê cenabê te jî dibêjit Ku wî têgehiştî bit rewşenbîrî bi werzişê he ya hey, ha ew cumhur, qesdam ew cumhur, teqabila xisaretê diket, teqabila fayde diket. Ez dê mîsalekê vêga bidî Real û Barcelona du dê lê kevin, malek dê lê kevin. Ev e ne ne giyanê werzişî ye. Giyanê werzişî ev e wekû Real fayde bit ji Barcelona bit, Barcelona ji Real bit, Cumhur çi te destê bû, te pîroz bû, te lawtir kir. Çimku sibahî dê ber û vajî jî çêbî. Pa me em çên her rû vê sohbetê de bîn. Ev rû kete şerê wî kir, tu xisaret bûyî sibahî ew şerê te biket, ew xisaret bê ve. Ev e ne giyanekê werzişî ye. Zor can e. Kak Metîn behsê wê çendî diketin bêjtin nebûna yarîkerekî Kurd heger xwe êk jî bîtin di hilbijartiyê Iraqê de ev e çi radigihînîtin û sererayê vê çendê ez dê vê jî ser vekem. Eve me êkê kurd nîne, bes eger cenabê te çêtir me zanît baş e, me êkê kurd di gel wa nîne, baş e bo çî wa hindê di ereb di gel me ene, em bo wa dikeyn e çi mesele ye? Mesele zanî çi ji kesê de. Mesele ew îtîmadê ne dene ser yarîkerê xwe. Em îtîmadê nadeyne ser yarîkerê xwe. Bila kurdê zîrek jî bî. Bila zîrek jî bi Kak Metînî gelek can axivî. Berê hingê biraderekê digot hema kurdî taxivî. Belê. Muşkîle ew îtîmadê dene ser yarîkerê xwe, ji biçîkatî yarîkerê hemî bi sê muderribê tu wa bi xwe ne, çi ecnebî navdanî ne. Heta wan ji pindê kir ku wextekê hewarî dikir vê gavê ew jî nema ka her egerek bîtin. Teb'an ma heke vê gavê çi Nadî Duhok be, çi Erbîlê be, çi Zaxo be, tekê îtîmada we ser yarîkerê biyanî be, ma dê yarîkerê kurd çawa çite muntexibê Iraqê? Dê çawa çi? Manê vê yarîkerê kurd ewilî nadiya xwe biket, berz bibe nav alemê de da bişen bine muntexibê Iraqê. Te îtîmata de ser yarîkerê biyanî. Tu dê çawa yarîkerê te çite muntexibê Iraqê? Naçitî. Yani kak Metin xwe dizanit ma eke te ferîq nebit Kurd nav da bin. Zaxo ferîq nebit Kurd nav da bin. Çawa dê çite ji derve? Erê dê dê çawa çe? Ha muşkîle ev e. Dirist e. Mamosta heta vê gavê me behsê wê çendî kir ku yarîkerê me yê biyanî ye. Baş e boçî rahêner jî yê biyanî ye? Boçî heta desteya rêvebirinê ew jî yê biyanî ye? Yanî xeletî ne xeletiyeka bi tenê ye. Yarîkerê biyanî ye babo em nizanîn yariyê bikeyn. Werin bo me bikin, werin me fêr kin. Bes ma em nizanîn rêveberiyê bikeyn, ma em nizanîn rahêneriyê bikeyn. Yanî bo bo ev hemî hene. Hîn werzişvanên dêrîn in. Yanî xelk baweriya bi hewe heye, rêza li hewe heye û qedir û qîmetê li hewe heye. Hewe dengê xwe negihandiye kesê ku ev tiştên hostayên heyîn ne yarîker tenê ye. Belku xelk bîner, em bêjîn werzişvan bibûre min dirêj kir jî, tenê yarîkerî dibînî tiyê biyanî ye. Çimku dibînî tiyê di nav gorepanê de. Bes ew nizanît ka rêveberê wî kî ye, ka miderribê wî kî ye, belku ev melûmat ne, bes wextê dibînî te wê heyê biyanî ye, sîmayê wî diyar e yê biyanî ye. Boçî ev ên dijî hemî biyanî ne? Em neşên rahênerekê çêkeyn, em neşên desteya rêvebirinê çêkeyn. Kak Melevan, kak Bilbil ez tiştek bo te bêjim. Wextekî ez û Seydayê Emîr bû, Cemal bû, me tedrîb dikir me her sê çar. Belê. Ez dê wa yarîker jî sax in elhemdullah kes nemiriye. Em dê înîn şorte zawra çûne îxtîbarata jî. Çûne îxtîbarata li Baxda. Bes me nehêla bû bike. Me got hîngê bû me ke. Û sahê di axê bûn. Me yarîker çê dikir. Me yarîker çê dikir. Şorta û maşorta tabnê. Bû çi heta vê gavê sebeb tu zanî? Sebeb heke te îtîmada xwe neda ser min, te da ser yê biyanî, biyanî jî cara te gotîbû kujmekê parayê hatî dê beto. Fermanber e xilas. He. Bes dê îtîmada xwe bide bi ser min. Min firêke dewrê tedrîbî, ne ez behsê xwe dikim, behsê rahênerê Dihokê Xirrê. Û li ser rawestê bêje te ev re netîce neyna, sibahî dê Nehmetî can dan me cihê te. Nehmetî netîce neyna dê Emîrî dan me cihê te. Ev e ev e dê muderribî çêke. Heke tu muhaseba muderribî bikey, muderrib xwe dê çêbit. Bila vê gavê heta sibahî muderribê me xisar bin. Ev êrîkê deh sal e muderrib in. Yê xisar bin kê kê eqobek daye, kê tiştek gotiye. Dema tu xwe muhaseba xwe bike. Belkî tu bikêr fiyatê emrî nayê, êkî dî bînî dane cihê wî. Tu bikêr xetê ewlî nakeyî, êkî dî dane cihê wî. Hema her ew in, cara destpêkê me gotî tapo kiriye ser me. Zor can e. Em dê va her du peywendiya wergirîn mamosta. Kak Behzad êvar baş. Kak Behzad kerem ke. Çawanî baş î? Serçavên min zor spas. Fermo. Seyda baş î bi xêrhatina mêvanê te dikem. Zor zor spas bo te. Fermo berêz. Seyda bi Xwedê Duhok, em dê behsê Duhokê kin çunku em xelkê Duhokê ne. Dest xweş belê. Bes çek dengê televîzyona xwe kêm ke. Belê belê. Belê. Kerem ke da êkser te guhil me bîtin. Telefonê. Bila. Seyda bîra min nayê Duhokê 5 gol kirîne kirîne ferîqekê heko Nimet mideribê Duhokê gel ceyş. Ev e hingê Duhokê 5 gol kirîn. Belê. Yani ev e mêjû e ev e ha. Erê erê bîra me tê bila qey nebî. Û ev e hinde sal e çin hinde sal e çin va ereba tînin. Belê. Û vî pareyê me nezêxin. Belê. Belê. Baş e çi kiriye? Kasek biriye, şihoret gelek bilind bûye. Belê. Zor spas bo te kak Behzad bo peywendiya te. Kak Ehmed êvar baş. Kak Ehmed. Belê. Kak Ehmed nema digel me. Mamosta biradera geleka behsê em bêjîn yarîkera kir û îna ana waw çûna û me jî gelek ser axift. Heger em Bêjîn em berawirdiyekê bikîn, miqarinekê bikîn, tu yek ji wer zivanên dîn û em bêjîn yên çend sal e li parêzgeha Duhokê. Em bêjîn yê berî nûke. Wer zivanê berî nûke û yê vê gavê. Çi ciyawazî di gelêk heye? Em bêjîn di astê wa de, di rewşenbîriya wa de û dilsoziya wa de bo yarîkirinê heta dîmayê. Çi ciyawazî heye? Gelek gelek û gelek. Êk ji wa berî hemî tiştî. Eku te qenaet nebit tu yariyê bikey neke. Tu yarîkerê bîne yê berê tu sehkê îltîzama wî, îsrara wî, quweta wî û hevalîniya wî digel hevalêt wî, digel biraderêt wî ferq e vê gavê tu mihelekê çar yarîkera bînî her çar kurd mihelekê malit wa peyve pêkve bên û pêkve biçin ferq e ku tu bînî her êkê ji muhafazayekê bînî tu li vêrê şinî tefahumê bo çêkey. Kartêkirina xwe heye yanî wesa jî? Gelek, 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 gelek û gelek. Yanî îhtîmala di te mîsalekê înim sala 78ê ferîqê muntexebê Hollandî neh laib mala wa di êk şare da bû. Gote muderribî ev xeta kure Şamîl e. Te çawa fikir kir ku tu vê kure Şamîl e bikey? Gotî ev yarîker e. Neh pêk ve bûn, malê to nêzîkî yek bûn, aîleyên têkelê yek û dibûn, mutefahim in, eb'ed hudûd, çi tiştê ez bêjimê dê ken, lewa ku reşa mîlan derê xist. Vîca laibê berê çi ne çi ne, hemî hevalê têk bûn, hemî digel yek bûn, hemî gazin di ku ev rû çi nekirî, meselen bo yê ku digotin yariyadî da sehkeyê çêtir kirin, yariyadî da sehkeyê çêdikin û wekî dî jî Kesê pare li bîrê nebû, hemî belaş bû. Belaş belaş dikirin, belaş kîstê xwe dikirin. Û yarîkerê me yê berê, ez ne ez dibêjim, bila êk yarîkerî heta vê gavê bişên çêkin. Bila êk yarîkerî ev ê çend muderrib me hatin. Her nefsî ew yarîkerên ew ê di berî kê yarîkerêt me. Ez di pisyarekî kem, bo min ev e 20 muderrib me înane Dihokê. Kîş yarîkerê Kurd îna di xetê ewilî de e. Ji bilî hinde yarîkerê me'rûf ev jê di wextê me bûn hêjta Casimî bigire û Amadî bigire û Evîdî bigire ev e xir ew bûn yê di wextê me de. Bes ew jî wextek ew çû. Yanî heta vê gavê kîşkê dî îna ye çi bû me kiriye. Me em netîce dane rexekî, bes wek şengisteyekî tu bo werzişa Duhokê danî, me şengiste nîne, pîç e ya xirab e, ebeden ebeden yanî. Em sibahî beriv dewletînê ve çûn. Yarîker dê çi ya her yarîker a kirîn. Dê çawa alemek bê sema heke tu eqlî te dewrî dibir, tu boya dewlet te tu bi qet werzişî çi nakey. Manê lazim ez hemî tişta Hizra xwe tê de bike. Yarîkerê fiyatê tamrî wek medrese bi xwe çêkem û hêdî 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 heke sibahî xwe tê hez kir dew bûne dewlet kurd de hema em jî dihazir bûn werze jî ya hazir. Şinî li xwe negerî. Hemî tiştê didîn. Zor can. Vê gavê em dî tiştekê bî. Wê gavê meselen em bîne dewlet. Wezîr xaricê me yê dirust e. Reîs wuzarayê me dirust e, reîsê me yê dirust e. Hemî yanî hemî wezaretê me dirust e. Erê werziş kî dirust e? Yanî tu heqîqetê em werzişê nakin. Bawer ke em alema ku tê tiranan me dike tu çi de. Zor can. Zor can mamosta em dê va peywendiya jî wergirîn. Kak Salah êvar baş me tu gîr û kirî lêborînê ji te dixwazî. Alo. Kerem ke kak Salah. Salih. Cewaba me çi ye? Serçavên min zor spas. Zor spas te te dikim. Zor spas bo te. Erê pirsyarek min heye zehmet nebitin. Fermo. Steyda ye pirsyara min. Belê fermo. Ev e çend sal e ev e çend sal e heta nûke me muderibekî kurd nîne hemî muderibên me hemî ereb in. Belê. Seyde dibêjin sibahî heger em bibin dewlet. Belê. Roja sibahî em bibin dewlet em ê her muderibên ereb bînin ji bo me patronê kin. Me jî herê we gotî. Ha? Em jî herê we dibêjîn eve birîn her êk e yanî ya me û ya bînerî jî her êk e heta kengî yanî. Yanî em bibin yanî em bibin dewlet em bibin em sibahî bibin dewlet me kurdek nîne bo me patronê bikin. Bo ev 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 pore û ev xefe ya Seydo Reîs spas spas gelek spas bo we. Zor spas bo te wala xema te jî geleka mezin e. Kak Umêd êvar baş. Kak Umêd kerem ke. Selam aleykum başî Selam û rehmetullah ser serên fermo. Alo dengê baş? Baştir ser çavên min fermo. Selam müşterek Seydaye. Belê kerem ke. Hetanî ke hêşta ferîqan na Duhok û Zaxo hêşta ew yek netişa nekiriya şer. Ere kengî dê çê bikin, dê pêş kevîtin. Belê. A tişta nemaye. Her ev e bû? Belê. Zor spas. Gereka dijî min ey Seyda. Belê kerem. Yani heta nikan mudaribê çatî ne bo yariya Duhokê. Belê. Boçî yana Duhokê. Boçî heta nika laabên Kurd hêşta neynêne xwarinê bes laabên Ereb in. Lê baş e me jî me jî laabên zîrekî teyên. Belê. Bila vî nexwarê. Belê. Zor zor spas bi te kak Umêd kak Behzad bila dîmahîk peywendî bît hezkê gelî biradera. Belê. Bila ew êkê dî kerem ke mişkilî ne. Kak Behzad kerem ke. Kak Behzad. Alo merheba. Serçavê min fermo. Başî bira. Ser serê min fermo. Em bi xêra dina Seyda Nemet keyn. Zor spas. Bi rastî axinê Seyda Nemet cihê xwe dane ku heke em mudarebekê Kurd danîn çêtire şiar e. Çimkî em ser keynê vekî gavê Seyda got hêj xetê ewilî çi labit Kurd neyînayne singî. Em her zeriyên her Ereb in. Yanî ereb gel erebî geleka zehmet e bo kurd biket. Belê. Bes ke ez bînim ez ez jî wekî mudarib bim ez dewa min peywendî bi heve kir. Ez neyê tapanê me. Belê. Ez mudaribê taekwandoyê me. Belê. Belê nimjî ez peywendiyê Seyda Nehmet kem û bername bernamejê heve. Zor supas bo te. Vê em hez keyn hindî mudaribekê kurd bît bo me jî ereb çêtir e. Belê. Ekîd wisa. Da em zanin eke sibay nadî doke ku fayde bo Damzan ku em bêjin ku Kurdan a dît fayde kir. Çimkî vêga vê Ereb bin, dê bêjin wila na dot fayde bû, bes kê fayde kir Ereba fayde kir. Mixabin. Bes eke ê Kurd bê te şadima bila dibêjin wila babo Kurd serketin, wekî çawa vêga vê pêşmerge li çeperî dujminî dikênî. Zor zor spas bo te kak Behzad û ser çavên min. Me peywendiyek he? Belê. Mamosta di heqîqet em bêjîn xem û birîna hemiya her êk bû, lê em kak Umêdî dê behs keyîn Dibêjîtin kengî yana Dihok û yana Zaxo dê gehne êk û şerî nakin. Lêk nakevin cemawerê wa. Erê eger çiye mamosta, yarîker şerî dikin heta li cemawerî çêdibît yan cemawer lêk dikevît û yarîkera milê wa yê pêk ve? Ez xwe wisa danim berî hemî tiştî axivina te ya can bû gelek her destpêkê heku em dê kengî di werzişê gehîn. Belê. Em jî dê kengî di werzişê gehîn û di xisaret û faydeyê gehîn. Belê. Ev ê êk. Ya duwê ez her zivirim dikeme îdare. Belê. Heke çar cara îdara Zaxo hat ba dev îdarê û teqrîben hat jî piştî hingê, piştî ev ewde çêbû mubadere ji dev Zaxo çûbû hatîn tecîa duhê kirîn, ez dibêjim şer nemayne. Belê îşala nemînin. Û îşala nemînin jî û em destxweşiyê li cumhurê Zaxo dikeyn û cumhurê duhê dikeyn ser vê mubadere wekî kirî. Berî hingê muşkîle çi bû? Îdare dîrê êk bûn. Îdare nêzîk bûn, cumhur jî dê nêzîk êk be. Zor can. Ve geleka ya fere ku ev zan cumhurê Zaxo, cumhurê Erbîlê, cumhurê Silêmaniyê, cumhurê Dihukê ev e bila zanin çi Dihuk fayde bit, çi Zaxo fayde bit, nefsî navê Dihukê ye. Zor can. Dîsa Erbîlê wisa, Silêmaniyê wisa. Çi te bi toleka Asya wekî çit ne bi navê, bi navê Iraqê çit. Em bila têbigehîn werziş xisaretiye û faydeye û çi ferqa navbeyna Dihokê Zaxo nîne û Dihokê Erbîlê nîne û Dihokê Silêmaniyê nîne û dîsa her wisa. Zor can. Axivtina te gelek tiştekê can jê derkevî mamosta jî yanî em bêjîn heger delîl jî belko gelek kesa em şareza dê li ber dest hebin nimûne da şer û lêkeftin çêbin meselen çi navbeyna yana Dihok yan her yaneka dî de bîtin Me kongrekê rojnamevanî yê serokê Niyana yan em bêjin yên desteya rêveber nedît ku bêjin bavo ev e xeletiyeka çêbûy, em her birayetêkî ne û em kurdî ne mêt bajêrekî ne, em kurdî ne, em kurdistanî ne. Yanî tiştekî wisa digel me ye. Lê heke tiştekî wisa bît, lêknêzîkbûneke bît, bîner jî bi xwe yan em bêjin piştevan jî bi xwe dê hizireka dî bo hebîtin. Mamosta, demê yarîker, rahêner, tête kirîn, Li ser çi binema tête kirîn? Yan em bijîn ser çi binema bête kirîn baştir e? Çunku her kirî li ser çi binema bît baştir e. Tu zanî kak Bilbil heke tu seh ke ya eqda yarî kirî. Belê. Wekî eqdê bû çêdikin û dîf wê eqdê bo yarîkerî danin. Ez dibêjim her yarîkerek. Eqdê xwe bi dirustî nastînê. Tu rib'a eqdî dê bi eqûbet wî çekî. Ber çi em vê gavê sehkeynê weke êkî Nadiya Barcelona dê eqûbê stîne la yarîker bi serê xwe da dide. Ew nadî jî jê dibirit. Eqd e. Tu bo min dê hokeyê ez jî bo te hoke me. Tu dê pareyê deye min ez ê di destê te de bim. Dê bime ebdê te bo te qedemê kem. Xeletiyê nakem. Hindîş midê bi ruheka wekî bêjin giyanekê werzişî dê bo te riyazê kem. Ev hemî nîne. Ev ê ez bêjim teb'en nîne. Mucerred bes yê sahê de yarîker e. Ew ê ku wekî ez xusaret bim Ez du roja zadî naxwim ew nîne ew bes yarîkerê kurdê wisa ye û xusariyeta nadiye nadî xusaretê dibit ez lazim e wî yarîkerî eqobe bikem ku sebeb tu bûy ev e hemî nîne eqd nîne bila êk nadî bijit min yarîkerê xwe eqobe kirî Ser filan yarî ku çi mustewa teqdîm nekiriye. Ev xwe di eqdê de dibêje tu mustewayê teqdîm nekey miheqe hey ez hinde pare ku ji min para ji te bibe. Zor can e. Mamosta, yarîkerê me bi xwe çend hewl dide di xwe pêş bixît yan em bêjîn rahênanê bike, dîv bangewaziya rahênerê dilsoz biketin. Yanî çend tu dibînî hewl dide ku eva tişta bike tu xwe pêş bixît yan gelek cara birader dibêjin Wala min ev rûke yarîkerê me li filan cihî dît yanî em bêjîn cigarek destî dabû ya nergîlek kêşa û heta dîmayê eve çend yarîker pê lewaz bît û di heman dem de çend yarîker jî dîv va bangewaziya çît ku xwe pêş bixî çinku min sibahî yariya hey ma meqûl e ez ev rûke da biçim ku min sibahî yariya hey. Ez digel te me sed sedî eva te gotiya dirust e û cihê xwe daye. Em heko dibêjîn Dê kengî îtîmada me ser yarîkerê ereb rabit, em li vê rê bilmiqabil ev tişt tê de bijîne yarîkerê xwe ku îltîzamê bike. De em bişên wî rakeyn. De em bişên wî rakeyn. Ez digel te me yarîkerê me gelekî bi zehmet e. Tu bi çi yî bes tu zanî çawa? Xîlanê wekî tu di fîatê emrî heşt destpêkê pêkeftiya heta tê te Cihêla, tu nîşab dey bêjî bêjî emayê di vê gavê ev ço, ev e xerif ço. Pêkev pêkeftiya ku tu bêjî û men'a cigarê bo dikey û men'a bi şevê û sehrê bike xesl demax bo çêkey ku çend tesîrê li te dikete ku tu nenivî û tu bêye qedemê bikey we ku tu nenivî tu bêye tedrîbê û tu zadê te tu hoseb lazim e tu vî elimînî. Ber çi em bêjî te em sê muderribit ecnebî bînî dava tişta nîşa me bidin. Da yarîkerê me bawerî bêt. Yarîkerê me ew jî canibekê bo îdarê giraniyeke ku xwe çênaket ji va tiştan. Heke yarîker dê sehkeyê kêm meselen dihokê xirê sehkeyê dê sê çar ya ew yarîker here pisyar ke ew va tiştê te gotî xira iltîzamê pê diket. Lawayê çê. Zor can mamosta berê demê me berev dîmayekî veçî lê ez vê pisyarê jî arasteyê cenabê te bikim. Xola pila nayaba Iraqê de tu yana Duhok çawa dibînî? Tu zanî muşkîleka hey di werzişê de gava tu fewza bînî êbê te hemî berze bi. Em yê fewza tînîn rast e îdare heta heddekî jî geleka tengave ji ber qeyrana darayî bes pa em ê netîca tînîn. Netîca em tînîn. Ez dibêjim wek Nimet, ez dibêjim bila vê gavê şeş laeb, heft laebê di Kurd jî di nav de bane ev netîce bo hatban di alemê dest bo xwe daban. Carekê ser axiftina te biraderekê mesûlek ez çûma def min gote Seyda desta naqutî got bo kê biqutim? Bo ereba çawa dê çêbit? Îca em dibêjin destet wa xwe ji van netîca. Bes heke Hindekê di kur jî digel van de hişta tam bi de tam bi. Zor can e. Birader dibêjine min tinê te deqîqeka mayî lê min divêtin tinê ez bêjime te tu karwanê werzişî li Herêma Kurdistanê parêzgeha Duhokê tu mesîrê wê çawa dibînî? Ez dibînim heke ser vî dest û darî be dê xirabtir lê werziş. Zor can e. Dîmayîk peyva cenabê te dê çi bî? Ez dibêjim ez hêviya xwe digehînme Hemî berpirsê di werzişî ku çavê xwe bidene werzişî, piştî cenabê te her destpêkê gotî fîadet umrîn û derriba bibînin û sopasiya te û televîzyonê dikem û hemî biraderê di pişt kamîrê ku ev roj zehmet gel me birî û ez gelek û gelek pê xoşhal im ez bêm cenabê te heko ez dînim. Bawer ke pitir tête bîra min. Ne ew e ke tişteke ez dibêjim bes rûniştina digel te geleka yanî bo min ez ê mirtah im û sopasiya hewe û televîzyonê û rêveberî û hemiya dikim. Serbilindîn rûniştinê digel te cihê fexr û şanaziyê. Û te em mezin kirîn vê êvarê mamosta Nimet. Zor zor spas bo te ku tu digel me bûyî. Spas. Zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî hîviya min ew em şiyabîn pîçek xizmeta heweyên hêja û xweştivî bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka dî ya bernameyê êvara badînan jêr çavdîriya Xwedayê mezin de bin. Hemî demên we xêr û xweşî bi xatira we.